Çêlikên çûkê. Rojekê çûkek di hêdîna xwe da li ser hêkên xwe rûniştibû. Li benda çêlikên xwe bû ku ji hêkan derkevin. Carinan hêdîna xwe paqij dikir, carinan radiza. Çûkê li dûra xwe di nehêrê dipûne jî û ji xwe re digot, dema çêlikê min ji hêka derkevin, ez ê ji wan re av û xwarinê bînim, têxime devê wan, ez ê şîreta li wan bikim. Rojek hat û çêlikên çûkê ji hêka derketin. Çûk gelekî destşad bû. Nekulê wa zerik bûn. Purt û per bi wan ve tune bûn. Çûk firiya çû ji çêlikên xwe re av û xwarin anîn. Çêlikên xwe bi vî avayî xwedî kirin, heta mezin bûn. Wexta firîna wan hatibû, çûkê çêlik civandin, yek û li wan nihêrî. Dixwast şîreta li wan bike. Piştî demekê ji çêlikê xwe re got: Çêlikê min, wextê fira we hatiye, ez dixwazim çend şîreta li we bikim. Dema hûn li ser erdê çêriyan li dûra xwe qenc binihêrin. Dema we dît ku mirovan xwe nêzîkî we kir û xwe tewandin erdê, wê demê nesekinin, bifirin û birevin. Piştî va gotinan çêlikekî ji dayika xwe pirsî û got: Çima dayê? Dayika wan got: Heger hûn nefirin, wê mirov ji erdê rahêjin keviran, biavêjin we û we bikujin. Çêlikê got: Dema mirov werin û kevirên di destê wan da bin, em ê çawa bizanibin? Piştî vê pirsê, dayika wan ma şaş û di ber xwe de got: Erê, aqil ne ji piçîkî û ne ji mezinahiyê ye.